DîROK-wîkîpedia AZAD Colemêrg Colemêrg Hakkari bi tirkî Hakkari navê navçe û bajarekî di parêzgeha Hekariyê de ye. Çolemêrg bi nav sînorên Komara Tirkiyêyê de ye. Bi Colemêrgê gelek cara Çolemêrg jî tê gotin. Hem Çolemêrg û hem jî Hekarî navên gelek dîrokî ne. Çolemêrg navê bajar û navenda Hekariyê bûye. Lêbelê Hekarî navê mirgehê bûye ku li gelek hereman diçêbe. Herêm û bajaran girêdayê bi wê mirgehê re ev e: şikeftan, şîvelan, masero, swartan, kemburc, şîno. Çal, sindî, ertoşî, teyara jêr û teyara jor, hemî diye, gever, oramar, şemsdînan, elkê, şatax, mikis, wan, kerçîkan, nordûs, ebaxa, mehmûdiye, xawasor, arçak, tîmar û esporkan erdîş. Bergerî, duzespî, eleşkirt, menapert, selmas û sürmelî. Sînorên Hekariyê car li wan heremê bas lê hatiye kirî kêmtir bûn. Navê Hekariyê jî gotina Hekkar de ye ku di sed sala dehan de navê eşîrek bû ku li heremê dijiyan. Navê Colemêrg navê bajarê herêma Hekariyê ye û di dema Memlûkiyan de ev nav hatiye gotin. Nav bi zimanê Ermeniyan Ilmar û bi zimanê Sûryaniyan Gularmak e. Dîrok şerefname dibêje damezrêner û bav û bapirê mîrên Hekariyê Şemseddîn bûye. Hekarî li bin destê mîrê mezin ê Kurdan Selahaddîn Eyyûbî de bûye. Paşî Melik Kamilê Eyyûbî li sala 1218 a Zayînî Hekarî ketiye bin destê Malik Adilê. Yekemîn mirê wê bin nemalê ku şerefname bas lê dike Yezdan şêre ku bi erebî Ezzedîn şêr tê gotin ku kelata wanê li hember Teymûrî lenyê li sala 1387 a Zeyînê girtin. Di navbenda sala 1465 a Zayînê de qereqoyînliyan Hekarî dagîr kirin û mirên Hekariyê li hukûmê xistin û mîretî dane malbata Kurdên Donbilî. Bi gotina Ensiklopedya Îslamê, Donbiliyan biharîkariya Akûyîniyan kêleha bayê li Şemsdînan li gel beşek Hekariyê girtine bin destê xwe. Hinek tecîrên Asûriyên Hekariyê cewab dane yek li zilamên bine mala mîrên Hekariyê bi navê Mîr Eseddînê Çengzêrîn ku hêzek ji Kurdan berhev kiribû û çibû xizmeta hakimê Misrê. Mîr Eseddîn vegeriya Hekariyê û mîretî bi şer li Donbiliyan vergirt
و carek dî mêretiya bav û bapîra bi dest xist. Ew ê bine malê paşî hingî navê şembo girte xwe. Li dewrê Teymûr Lengî Diyarbekir girtî, evî kesek bi navê Qere Osman gire mîrê Hekariyê. Neketine li wê baweriyê ye ku evî Qere Osmanî li gel kiçek Kurdekê li binmala mîrên Hekariyê dawet kir û bû sebeba serkefta wê binemalê. Li dewrê Şah İsmaîlê yekê serokên şembo li kêleha bayê li Şemstînan dijîn û hikim dikirin. Ew ê binemalê heta nîva sed salên nozdan zayîn li Hakkari û Elbacê hikim ye kirî. Mîrê herê dawiyê wê binemalê Nûrullah Bek bûye ku paşî zortir basa wî tê kirin. Nûrullah Bek paşî birayê xwe dibe mîrê Hekariyê û paytexta xwe li Çolemêrgê diguhere Elbakê. Nûrullah Bek yek li bihêztirîn hevkar û yekgirtiyên Mîr Bedirxan Begê Botanê bûye. Bi gotina misyonerên Emerîkî li wî devrî pêşî Mîr Bedirxan Begê Botanê mîrên Hekariyê gelek li mîrên Botanê bihêztir bûne. Kronolojiya bajêr. Berîzayîna Îsa. Berîzayînê 1585 dema Urartuyan, 585 dema Medan, 535 dema Persan, 323 dema Makedonyan, 86 hukumdariya Tigran, 66 dema Romiyan piştî zayînê, 2097 638 dema Sasaniyan, 978 dema Hereban, 1054 dema Selçuqiyan, 1142 hukumdariya İmadîn Zengî, 1343 dema Karakoyuniyan, 1306 dema Mirîtiya Hekariyan, 1386 dema Moğolan, 1405 dema Mirîtiya Hekariyan ya duyemîn, 1534 dema Osmaniyan, 1855 serhildana İzzedîn Şêr, 1914 dema Rusan, 1918 dema Tirkan, 1924 serhildana Nasturiyan, Erdnigarî û sînorên bajêr. Erdnigarî û sînorên bajêr. Bajar di nav paralelên 36 derece 57 deqe û 37 derece 48 deqe, bakur û meridyenên 42 derece 10 deqe û 44 derece 5 deqe rojhilatê ye. Sînorên bajêr li bakur bi Wanê, li rojava bi Şernex û Sêrtê ve li başûr bi Duhokê ve û li rojhilat bi Wirmê ve tê girêdan. Taybetiya erda bajêr. Pîvana erda heremê 1521 kilometre çargoşe ye. Piraniya erda heremê li çiyayan
بکری سدیدا هشته و هفت و شش جیا دشت سدیدا دو یک بلاتو جه سدیدا ده و سی جبر جیا بونا حرمی چاندنی گیم تی چاندن تنه او گوزین هری پرن کل حرمی دین چاندن لگلیین حرمی برنج گنجی و فیکی جی تی چاندن آف هوا لحرمی دو جرین آف هوای هنه بر به عالی چیا و آف هوای کسار رشاهی لدورین گلیان جه آف هوای که بحراسبی سردسته هریم زوستانان پر سار و دریش خافینان جی هینیک در باسته به چیاین حرمی رشکو دورک ماون سل گلیانو گاره گوروکی ترمو باردالو چای رش دشت و زوزان دشتا گوری لدورا جمع نهیلیه دشت 1900 متر جبهری بلنده گلی خبور ناورا چیای ترمو و تانین ده گلی آوارو باشین ده ناورا چیای جلو و سات ده گلی زابه دورا جمع زابه رخی چلی و گلکی زومت هی اف زومادا ایک به زومت لسر گنده دزی کانکل و شویشکن گلیا سمزینان جیل روجلاتا بازار چولمرگیه سوزانا کانیم ماهانا لدورا گنده چار قلعه جم و گل لسر چیاین چیلو سات و رشکو گولین کراتر هنه گولا گلیانا لچیای رشکو ده 2905 متر بلند بونه ده دریجبون و فرابونا گوله 300 متر و 25 مترویه گولا شین سید خان و گولان جی لسر چیای رشن هنه گول جی لسر چیاین ساتینه جمعین آوارو باشین شمزدینان و حاجبگی جمع زی میزک بکده جمع خابوری جه شاخک جمع دجلیه بابتین حیوانان جبرکو هرم پر بچیایه حیوانین کل سر چیا دجین لحرمی پرتر پیدا دبن وقت بزنو مین چیا هرچ رووی گر گروشک گو وردک ین هری پرن کل حرمی پیدا دبن آبوری ثروتین بن عردی لحرم معدنین بن عردی حتی نوها جی پیدا نبونه تنه آسبست لهنک دوران هاتیه دیتن لی هنه هاتنه بکارانین تنه آسبست لهنک دواران هاتیه دیتن لی هنه هاتنه بکارانین لحرم ایسال مادنا چینکو صفر هاتن دیتن لگوری گوتنان اف مادنین هری مزن ناف ترکیه ده جیان توریستیک و گری هکاری جعالی طبیعت و چایان و پر دولمنده لوماجی کسین که
هەلدەکشن سەر چیا و سپۆرە چیاتیê dikin her sal tên heremê û vê sporê dikin. Herêm ji bo neçîra heywanên kovî jî müsaîd e. Çand û hûner, ol û civak. Nüfusa heremê piranî misliman in, ji mezhebên şafî ne, kêm xristiyan jî li heremê hene. Tirbên ku ji aliyê gel ve tên ziyaretkirin jî hene. Wek tirba Gulareş, Hîbedullah Nehrî, xwarinên heremê. Gulul ji mast, pirinc, sawar yan jî garis çêdibe. Dew tê kelandin, pirinc yan jî bilgur dikeve navê û hinek din jî tê kelandin. Ji ser agir tê girtin ku heta sar û tîr dibe. Rûn sor dibe û bi ser de tê reşandin û servîs dibe. Kêpayî, hûrên dagirtî. Hûr tê perçekirin û wekî kîsên biçûk tên girêdan. Birinca bi qîme û biharat dikeve navê û li ser agir di avê de tê kelandin. Mertoxe, şeraniyek ji tuxavik rûnên nivîşk û arvan tê çêkirin. Tuxavik û rûn bi tawê de tê helandin û arvan bi ser de tê reşandin. Hinek av dikeve û sar tê xwarin. Ji şûna avê şerbet jî dikeve navê. Keledoş, ji keşkê tê çêkirin. Dan, nok, goşt û giyayên ku zivistanê hişk dikin, tevlî hev dikin û dikelînin. Doxave, ev xwarin ji dev çêdibe. Nok tê tevlî kirin. Goştê qîmeyê weke kofteyên biçûk tê çêkirin û tê tevlî kirin. Qirîs, mewîş, kakilê guzan, goştê hestî, kiftik bi hev re tên kelandin û servîs tê kirin. Kincên heremê. Zilamên heremê şal û şapik li xwe dikin. Du babetên şal û şapikan li heremê hene. Bi ser û şal şapik de kefiyek li piştê tê girêdan. Êlegek ku jê re dibêjin kerik, bi ser de tê li xwe kirin. Di bin şal de derbiyek dirêj kiras derbê te li xwe dikirin. Melên îştîkan bi nexşe û jê re dibêjin lewendî. Li serî bi keyfî re destmalekî ku jê re dibêjin cemedanî çefî tê peçandin. Di nigê zilaman de gorên jî hirî û rengîn û belavên ku jê re dibêjin reşik hene. Jinên Çolemêrgî fîstanan heta nigan dirêj û carna jî çend fîstan bi ser hev de li xwe dikin. Bi ser fîstan de êlegek bi milyan jî bê mil heye ku jê re dibêjin qûtik li xwe dikin. Di serî de şarpeyek hewreşim yan jî kefiyên reş tê peçandin. Carna çaşefek ku jê re dibêjin xîzar jî ji aliyê jinan ve tê li xwe kirin. Gundên navçeyê, Çolemêrgê, lîste ne temam e. Eqwanîse, bajarê bin qesirê, baxa jêr, bayê jêr, pakan, pîrûdan, pîrê, pîrosa, pîroza, pîlan, derîsê, dindirkan, dîze, dizkurmanc, xenanisa jêr, xorîzan, hecî ulyan, sedînan, şimûnis, sûrman,
daxgul, qiran, qoçanis, qotranis, merzana jêr, merzana jor, mendan, maronis, kutos, anitos, kehê, harê, navdarên bajêr, Mele Hüseyinê Bateyî, Ehmedê Xanî, Elî Herîrî, Elî Herîrî. Ez difikirim ku vîdeokê li ser Elî Herîrî çê bikim, ger tu dixwaze wê vîdeoyê bibîne, ji bîr ne ku beşdarî li çi qenala me bibe, ew jî pêş da tê. Feqer Reşîdê Hekarî, Şerefxanê Hekarî, Evdilsamedê Babek, Elî Teremaxî, Feqer Reşîdê Hekarî, İhsan Çolemêrgî, Mela Muhammed Hekarî, Xudanê Ronahiya Qur'ana Pîroz, Mela Nezir Pirosî, Qahir Bateyî, Yılmaz Erdoğan, Kemal Çiftçi Cotkar, Eşîr, Pinyanişî, Sindî, Ertoşî, Doskî, Trî, Oremarî, Silehî, Beyzade, Henareyî, Bayî, Gerdî, Goyî, Marûnisî. Çavkaniyên me TÜİK 2008 Girêdanên derve lê vê keme de Commons medyayên li Çeulémérque Colemêrg Wîkîpedia AZAD çavkaniya me na mezin. Zor spas bo gudarîkirin û temaşakirin. Ji bîr nekin ku beşdarî li qenala me bibin. Ger te vîdeo hez kir, ji bîr ne ku biecibîne.